Endamên Encumena Aştî ya Gelêrî li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê civînek li Ofîsa Xwecihî ya Hesekê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li dar xistin ku tê de mijarên bilindkirina PYD'ê û TEV-DEM'ê ji astê kiryarên xwe yên li dijî Encumena Niştîmanî ya Kurd gengeşe kirin. Em terefekî medenî ne. Sîlah di destê me tune. Em îftîra dikin genehu em meqbûl in ji etrafa gişî bi îtîbar giş yeqîn dikin ginu em îftîra dikin mesafetek wek hev dorta etrafa de me qebûl dikin anek em hatin cem meclis ne enehu lanu camê ra rasen îştîba kirin wa em bi hevalê me peye derştexlîn em ê herin cem wan. Em ê herin cem etrafê de, em ê muhawela xwe bikin. Çi wê bi mer derkeve ne di destê me de ye, em ne xwedî silah in. Lakin em nikarin xwe îfa bikin ji mesûliya xwe tîcahî xelkê xwe û ehlê xwe û mujtemeyê xwe. Sedemên şewitandina çekdarên PYD'ê ji bo Ofîsa Encumena Niştîmaniya Kurd li bajarê Girkêlekê, her wiha sloganên li dijî encumenê û serkirdeyên wê, girtina ofîsên ENKS'ê li bajarê Til Temerê di wê civînê de hatin giftugokirin. Nîqaşa me ser ev îbaratê ku ser dîwara tê hatin ketibandin ji qîbel PYD'ê ve û em ji qîbel xwe me got ev tiştek em yanî em naxwazin em ev tiştê hanê bikerire û ev nîqaş ser vî mihwerî tenê çêbû em wê Meclis Silm El Ehlî em ê herin bi terefê dijî rûnên bê ka ew çi dibêjin. Piştî danûstandinên ku di navbera Encumena Aştî ya Gelêrî li bajarê Hesekê, di Ofîsa Xwecihî ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Hesekê de hatin encamdan, Encumena Aştî ya Gelêrî wê seredana PYD'ê bike ta ku hewl bide sedemên bilindkirina PYD'ê ji astê kiryarên xwe li dijî ENKS'ê bizanibe, bi hêviya ku aliyên Kurdî li Sûriyê tu carî rastî yek nebin û bi aştî li gel yek bijîn.